Û heta vê kêla ku em tê de ne jî êrîş ser axa welatê me berdewam dike û her lehzekî deha însan canê xwe winda dikin. Ser navê jinên Rojava her tim me spasiya xwe anî nîşandan jinên Bask re. Careke dî vê platforma pîroz de ya ku baweriyê me heye ku jin mudaxileke ji bo cîhanekî nû, mudaxileke ji bo avakirina cîhanekî azad û jinekî azad û ji ber jin her tim piştgiriya kesên dest dike. Careke dî ji Rojava em dengê xwe bilind dikin û em bêjin em hêvî ne ev piştgiriya we bi me re berdewam bike û em bi hevdû re bibine dengek li hemberê dagirkirina Erdogan ya ku îro mirinê ser welatê me ferz.